Telefonu kapalı kapalı. Roj baş. Me wekî heyva sorî Kurd dermanê go me ji kampanyên Başûrê Kurdistanê ji miletê me ji dezgehê xêrxwazî ji kenalê wê derkê me girt dest nêzî 45 ton derman ji kenala 8 dezgeha xêrxwazî Kerkûk û ji Kutla Helwesta Berlemanê Kurdistanê. Niha îro em wek heyva sorî Kurd bi resmî em vî dermanî radestî desteya tenduristî a Kantona Cezîrê dikin Komîta Kar û Barên Bijîşkî. Ew jî gorî xwe wê li şeş nexweşxanê va bajara belav bikin û nêzî 20 mistewsefa ji bo goteke bi xizmeta gelê menî koçber û xizmeta gelê herêmê. Spas ji bo. تم تسليم ما يقارب 45 طن أدوية تم تسليمها بشكل رسمي لمجلس الصحة بإقليم الجزيرة لتكون بخدمة الشعب عامة والنازحين على وجه الخصوص. المساعدات تم تسليمها من خيرخوازي كركوك، كتلة هلوست وقناة 8. مشكورين جهود الكل. المساعدات رح تكون بتحسين الواقع الصحي الموجود، النواقص الموجودة رح يتم تحسينها ووضع جميع الأدوية الموجودة بخدمة الشعب. Niha îro li bajarê Qamişlo nêzî 45 ton derman em radestî desteya tenduristiyê Komîta Kar û Barê Bijîşkî dikin. Bijîşkî ev derman ji Kenal 8 û Dezgeha Xêrxwazî Kerkûk û ji Kitla Helwest hatî destê me. Ev ji bo şeş nexweşxaneyê vê herêmê ne û nêzî 20 klînîk ê gel evena giştî bê pere kar dikin. Girêdayî desteya tenduristiyê ji bo xizmeta xelkê me ê koçber ê vê herêmê bikin û xizmeta herêmê jî bi giştî bikin. Yani ew îdî girêdayî wanayê niha ew wê vê dermanê ji hev derxin gorî ihtiyacê her nexweşxaneyekê her klînîkê wê bişînin li wê dekê pêşwazî gel bikin û gorî rewşê nexweşiya wê belav bikin.